Aneya Xwedê babetê me ye evroke dê ser pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê bîtin erê ev pirse gehişte kîrê kombûna layenên siyasî çi derencam lê derket erê cada Kurdî hebûna gelek qeyrana em bêjîn eve jî wekî qeyranekê lê bêtin dê xelkê Kurdistanê gehîte kîş astî hijmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn aneya Xwedê dê ji mamostayê zor berêz hêne kirin. Mamosta Elî destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badîne. Zor zor spas. Mamosta wekî cenabê te zanîtin û xelkek jî yekîtiyê em bêjîn li Kurdistanê jî tu hay jî heye ku ev rûke Herêma Kurdistanê em bêjîn gelek kawdanên nexweş de borîtin û gelek qeyranên em bêjîn dijwar jî ser xelkê Herêma Kurdistanê hene çi mûçe bît yan şer bîtin yan em bêjîn gelek kêmasî û lawaziyên dî bin yê li ser vî xelkê heyîn. Herê pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê jî bête ser va hemiya. Yanî çêdbît ku eve jî li wana hemiya zêde bîtin û wekî hemiya yan dijwartir jî li wana bi rê ve çîtin. Spas carê. Mixabin diyar e 2014 saleka pir qeyran û girift û alozî bîne bo Herêma Kurdistanê. Herş qeyrana cêwazî û nakokiyê ku berdewam di navbera Herêma Kurdistan û Bexda roj bi rojê azirtir lê hatin. Ta gehiştiye wêrê ji hevrikiyeka Herêma Kurdistanê beriv hevrikiyeka Serokê Herêmê û gel xwedê Serokê Civata Wezîran Bextê Xweda Malîkî. Qeyrana duwem qeyrana birîna budcê ke mixabinî be jî ez wê bêjim ewa ku evrûke biye karekî yê herî qurs qotî xelkekî bête birîn ku zêdetir nêzîkî du salan tê heye ya berdewam e. Helbet ew jî ji wê çendê hat ku siyaseteka aboriya hela, siyaseteka niftiya hela ke demê xwe de li 2013 were berdewam Herêma Kurdistanê bi caxû kamilî tate wergirtin, bêy ew e em ku qetreyeka niftê ji rewanê ji derve bikeyn. Mixabin diyar e ve jî hemîş wê siyaseteka ku bêy plan tariştin, bêy stratejiyet yan jî wextê qotê xelkekî tu bo armancê siyasî bi kar bîn, ew jî bo qeyraneka geleka mezin ku ev rike mixabin nanê xelkî jî qotê xelkî jî wêvetirî ya bîye 90 roj û eger bibîte 120 roj jî gelek cara nêzîkî çar heyva dibînîtin. Ev e bi xwe bi xwe ke renge Herêma Kurdistanê ew şiyanetiyê aboriyê hês nebin ku bişê tu xwe li ser piya bigirî te ve. Zêdebarî wê de qeyrana ya ya naverasta 2014 jî hate ser ku dîsan berokê xelkê Kurdistanê girtî ev jî ku şerê gel kurûmên terorîstiyên Daeş e taybet jî piştî bûyer û rûdanên yên sê heyva heşta 2014 bi karesata ya Şingalê. Mixabinî ve cihê wêrê ku hemî hêzên Herêma Kurdistanê, hemî saziyên fermiyên Herêma Kurdistanê ji wan jî da xwedê serokatiya Herêma Kurdistanê hemî şiyanê xwe rojane mezê xêtin ji wêrê dê çawa şêtin eva qeyrana ser Herêma Kurdistanê sivik biketin. Gelek mixabinî ve renge ew kursî evrikeya biye qeyranek ji wan qeyranêt eger bû hemî layenê siyasî jî qeyraneka geleka çarçovê yasayî de qeyraneka hinde estem nebîtin lê dê berê xwe de xwedê serokatiya herêmê bere ku ev ê bikete astengeka geleka mezin girêkeka geleka aloz ku tu didana jî bibe harî neyêne vekirin ke mixabinî ve jî welatê demokratxas renge siviktirîn babet kursî bîtin. Yani em gelek cara mamosta têne nimûne filan welatî em ê wekî wî kin. Yani boçî hindek pirsên dî hindek tiştên hosayên mezin jî wek wa welatana binevên pêşketî demokratxas. Biçik nêzîktirîn nimûne ya ku li van çend heyva da rûy dayê me dît li Brîtanya hilbijartin hatine kirin zorbeya wan partî ku neşiyan kursîkê pêwîst an jî cihê xwe yê pêwîst parlamentê de bikin serkêşên wan partî destkêşan kir û gelek gelek bi ciwanî. Lê mixabinî ve nihat herêma me herêma Kurdistanê dibexînî ev çend meheke hemî aliyên siyasî pê ve hatine girêdan navendên fermiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li cihê wê rê biçin pirsekî li qudê xelkekî bikin postê serokatiya herêmê û xwedê şexsê serokê herêmê ya biye girêkeka geleka aloz ay aliyên siyasî çawa çareser bikin ev biryare ev ev girêke dil perlemanê yê vekirin yan dê bi sazaneka ji dervê perlemanê yê vekirin wekî ew niha pê ve mejî ke mixabinî ve jî heştikeya diyar e yani. 23 Xizêranê rûniştinek hate kirin, piştî wê rûniştinê bîr sazanê hate kirin. Velê hejne hejî sazane jî dibe xwe de du bere ye. Yani bi rastî ev jî nabîte sazan. Xwe eke em bîr li sazanê bikin, sazan da ya tendurist, sazana ya ya dirust a sazanê ku xwe li perlemanê de bête kirin. Yani xwe te perlemanê de hemî aliyên siyasî ew ê biryar bi dest taybet jî her pênc aliyên siyasî zêdebarî 11 kursiyên Kurda yê yê netewên dîtir. Ê tu wêrê de baştirîn sazan e ke hemî aliyên siyasî tu wêrê de xwe dibîne ve sazan jî li wêrê bi pêy xal û birgêt yasayî û destûrî ne. Yani tiştekî nav perlemanê de nayete kirin ku penayê bibete ber urfekî ji dervey urfekî qanûnî û yê destûrî bîtin. Lê mixabinî ve ji ber ku me li Herêma Kurdistanê ke mixabin jî mirov bêjtin 25 saliyet yê hukûmraniya Herêma Kurdistanê me neşiyaye em cûrekî şisimekî dirist bikin, ava bikin ku ev rike ta ket Herêma Kurdistanê ji da et her qeyraneka Herêma Kurdistanê rûberû bîjtin yekem xal ji qotê xwe netirsîtin. Bi hindê jî kes sazanê jî di berê xwe de yê her du çem sere yani du bîrokene ew bîrokê tenê xerîke mirov bêj lêk nagirine ve. Bîrokek sazanek ev e ke ji layê heval partî ve tête azirandin sazaneke tenê bû manaveya kursîka serokê herêmê û şexsanekirina serokê herêmê yani ji derve wî kesî bîr hiç kesekî dî nehête kirin ke doma heyk Tu dînî layanên dî mişkîlet gel şexsê cenabê serokê herêmê hene lewma em bêjin vê nexêr berdewam vî babetî bikin. Berdewam me hemî aliyên dî yani ne tenê ez behsî wan her çar aliya bikim ku 23 Xizeyranê rûniştina 23 Xizeyran hate kirin wekî hevalên partî û salek devekewa henê şikoya hevalên partî dê teşkandin nexêr. Ji derve wêrê renge hemî alê dî sazan bû razvekirin û çêkirina sistemê hukmraniyet Herêma Kurdistanê. Ji bo wêrê ne tenê bû kursîka ev rike kadekî li ser rîntexarê belê bi pêy destûrî da bi pêy yasa serokatiya herêmê da hemwarkirinê ve ev sistem bête guharkirin sistemekê yê serokatî ket wî sistemê serokatî de hemî deselat çarçovê wê kesekî da bêne pawankirin beriv sistemekî perlemanî û hetanî ke jî peval partî ve jî yani baş li bîra me ye berî kombona 23 Xizeyranê bi çend meheka hemî aliyên siyasî li ser sazanekê rêk keftin ke sistemê hukûmraniyê Herêma Kurdistanê da bi qonaxa bihê di sistemekî perlemanî bîtin. Wê vetir mîn teve tenê ew peywendîdar şêwazê hilbijartina serokê herêmê û ew şêwaze jî mixabin eger ser vî binyatî bi rêkê ve biçîtin ewa heta dumahiyek pêşhat jî dî heval partî wisa azirandî sazan li defwan tenê zebkirina kursîkê ye bo kesekî û bes ji derve wî kesî jî heta hevalên partî jî hiç kesekê dî bîr kesekê dî nekene ve hiç kesekê dî nebît weke ennema Herêma Kurdistanê da ev kursiye bo qedr û bala û tenê kesekî hatiye dirustkirin be. Beramberê dî me hiç kêşey, me hiç giriftek, me hiç aliyekî gulê nebiye, ne yeketî û ne goran û ne yekgirtî û ne komal û ne hiç aliyekî ku şexsenekirina kesî asteng bîtin. Nexêr, nehe jî daxwaziya we ne werin em dalsazanê li ser wî binyatî ava bikeyin ke sistemê hukûmranî bibîte sistemekî perlemanî, serokê herêmê nav perlemanî de bête hilbijartin, hemwarkirina deselatî tu bête kirin ve, sinûrdirkirina deselatî tu bêne dirustkirin ve, serokekî serokekî teşrîfatî bîtin, deselata ya ya tenfîzî vegertin bo bo seroka civata encûmenî wezîran, me hiç giriftekî tu wêrê de nîne. Ema li wêrê de renge geleka asan bîtim dîtina min xwe felsefa danistandinê jî hej bi wêrê ye hindek ji bara min dê cêbecê bît û hindek ji bara te. Hindek ji bara walayanêt ku sazanê bû ciwankirina sistemê hukûmraniyê dirust bike ku sistemê bîte sistemekê perlemanî tenê ji bo wêrê ye ku ev desalate bi wêrê nebîte metirsiyek yan ev kursiye bi qonaxê bihê de nebîte metirsiyek bû layanên diyên siyasî bû bû demokrasiyetê bû rêzgirtinên mafê kemîne û layanê dî ve beramberê wêrê de me hiç kêşek tê de nîne ekel hingî de hevalên partî bijin ji bo zarureta vê qonaxê bo girîngiya ew rewşa Herêma Kurdistanê tê de derbas bîtin. 10 sala serokê herêmê ser kar û erkê xwe bûye, renge zorbeya dinyayekê cenabê Serok Barzanî nûyesin, renge aliyên siyasî hiç giriftek tê de nîne eger hevalên partî careka dî bêjin, bila em eger yasa jê rêkê nede teve, belam qonax geleka giring e, bajarê serokê herêmê dirêjiyê dirêjiyê serokatiya herêmê bibet, lê beramberî cêbecêkirina xasî layenê diyê siyasî jî ew e ku çarçovê perlemanê de bê, perlemanê de bê te hilbiçin, deselatê tu jî bêne hemwar kirin ve bi pê sîstemekê perlemanê. Hingî bi dîtina min ev sazan dibîte sazane ku fi'len layenê siyasî li astê berpirsyariyatê xwe vê qonaxê bîne ke hîç takekî li Herêma Kurdistanê dîtina me lê xafil nîne kanê ev rike Herêma Kurdistanê çi qeyran da derbas bîtin. Ya belê hatê renge girîngtirîn tişt ev rike li dev mûçexorê Herêma Kurdistanê aye rêzbendkirina moçêwiyê piştî sê heyva dî kengî bît. Yani eve eve karesat e. Niha tê te xwarê em bijîn yan bi lez tê te xwarê wekî em bijîn ku erebî dibêjinê acilek dê ser şaşên televizyonê tê te xwarê belê belê ew lezeka şehmiye jî girîngtir e. Mûçe filan roje. Bo bo xudan xêzanekî ku jiyana wê tenê ew bi re mûçeya wê dikirîtin renge bûyî hinda alis nebîte ev rike kî dê çite kursîkê û kî naçite kursîkê. Ev rike dihatê herêmê Dê kî ve çîtin û kî ve naçîtin. Rêja petrolê me çend zêde kir û çend zêde nekir. Me çend zêde kir di ebatî bare bare me hindî bide me ke mixabinî ve jî yanî ew siyaseta gelek ve xelet ku me me çi ne rewane nedikir ev bûdce her tat ev rike yê wê sere deriyê li gel me dikin ke me geft kirin me gotî em dê serbixweya xwe ya aborî ragehînîn lê welê hat me dî jî me serbixwe Aborî ne ragihand, belam me çend firê kir, Rengê Ebadî gotî ev rik vê heyvê me 500,000 bermîl firê kirîn, kewa de ez bi heqê 500 de me heve. Wekî Eger me 300 jî firê kirin dê bi 300 de de me. Yanî bi rastî ev e henê qeyran in roj bi rojê yê yê qursatiya wê hemî xelkê Herêma Kurdistanê ve diyar e. Ke mixabinî vê jê bi qenaeta min debîtin siviktirîn qeyran ber Herêma Kurdistanê li welatekî demokrasî de babetê kursîkê bûye. Me hiç asteng û girift li gel wê kursîkê nînin. Wekî çawa geleka ya ya berçav e yanî Nelson Mandela piştî 27 salet yê ku wextê şoreşa dijî hikûmeta unsurî û diktatoriya ya Cunûb Efrîqa serkêşiya wê dike 27 sal zîndanî bû. Lê piştî 27 sale wextê hatiye ser kursiya deselatê de Li piştî 1999ê ke postê serokatiyê wî xilas bû, yekem yekem babet a zirandî ke hemî xelkê Cunûbê Efrîqê yekem care ku bibine xudanê xwe reşpîstek hukimraniyê wa diketin, yekem care ku hikûmeteka ya binkefirawan û demokratxwaz û rêzê li hemî pêkhatê Cunûbê Efrîqê ya dikir, hemî xwestiye we ew bû ke ev kesatiye xwedê bû sicniyê derê xistî bila dirêjiyê pê bidet. Lê boçûna wî ne ew bû. Gotî çunku min şoreşeka kirî ku ez de wê pakteweya rekezî, ez de wê diktatoriyetê nehêlim, ez de ciwaniyeka demokrasiyê pêşanî welatê xwe bidem, de ew demokrasiyet ya dirêjî bikêşît û berdewam bîtin, ez xwe nehilbijêrime ve. Eger her çende jî ez ê piştrast im sê çareke vî xelkî dê dengî min dene ve. Lê me hemiya jî dît. Renge bo bo xelkekê welatên dinyayê xewnekî bîye rojekî ji roja piştî waz ji deselatê jî nayê biçin wêneyekî li gel Nelson Mandela bigirin. Ê xwe Nelson Mandela hemî însanek ev rike şêt bîte Nelson Mandelek belê bi helwîstê dixwe. Berçavwergirtina rewşa ya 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 welatî wî tê de derbas bît ya miletî wî derbas bîtin. Ez tenê eger li xwastî xwe bigeriyim dîtina min ew deselat deselateka Ya di berjewendiya xelkê de nabî. Zor can. Mamosta ew çi desthilat in ku em bêjîn vê gavê heker sazan jî li ser bête kirin ku serokê herêmê bimînîtin lê li goreyî yasayê ew de em bêjîn desthilatên wî bêne rêkxistin ne em bêjîn bêne kêmkirin yan jê wergirtin bêne rêkxistin li gore yasayên parlemanî ev e bo vî bîtin û yê dî bo yê dî bîtin. Baş e. Dê çi bo serokê herêmê mîn her kesekê bîtin. Heker desthilat hatine rêkxistin û di heman dem de ew çi desthilat in ku heta vê gavê destê serokê herêmê de ne û kar pê tête kirin. Xwe cêwazî di vêrê de ya van aliyê siyasî yê ku. Hevrikî li serê vê lê dikin ka aya sîstem sîstemekî serokatî bîte yan sîstemekî perlemanî. Xwe di yekem xal de carê cêwaziya me bi pey destûrê Iraqê nabîtin. Destûrek me hebîtin yê cêwaz bîtin gel destûrê Iraqê ke demekî de di Iraqê de serokê wî welatî serokekî teşrîfatî bîtin, deselatêt wî deselatêt yê reha nebin, fermandê giştî hêzên çekdar nebîtin, Deselat deselateka ya ya tenê ya teşrîfatî bû pêşewazîkirin û îmzakirina li ser yasayên perlemanî derkevin. Mumkin nîne tu ev rike di herêmekê de bi pey destûrê Iraqê jî de ev e nayête qebûlkirin. Yanî geleka wazih e ke mumkin nîne ku tu di herêmekê de xudanê xwe destûrekî bî ew destûr henê pêçewanê destûrê merkezî bî. Di vê rê de jî wextê layenê diyên siyasî jî têne ser vê de yek ji wan xala renge ev e bîtin. Di xala duwem de ew e ku sîstemê perle sîstemê serokatî zorbay wan welatê di Evrûke ku dewroberê di Herêma Kurdistanê de ne yan jî taybet jî di Rojhilata Navîn de ne zorbeya wan sîstemê serokatî Evrûkê li berdemê herifînê de yanî li berdemê şepola nerazîbûna xelkî de yan ew sîstemê serokatî barabtirê yê di welê kirin ku ew deselata di wê rê de Roj bi rêberiv deselateka tekrewane û deselateka diktatorî biçîtin ke Evrike ew welatê di Evrike bihara erebî tê de serhildayîn zorbeyê van welata ew bîne ku sîstemê serokatî hebîye. Ew bê ku ew deselat destî de hatine pawankirin be. Lê di beramberî wê de de sîstemê perlemanî de ku tu bişêyî tanzîma deselatê yê yê herêma Kurdistan yê deselatê di wî welatî bikeve. Ew jî ew e ku serêkê herêmê di wê de serokekî teşrîfatî bîtin. Ew serok nebîtin ku hemî deselat ê destê wî de bêne zebtkirin. Ew deselat nebîtin ku serokê wî welatî bişêtin kudetayekê perlemanê bînîtin. Yanî ew bişêtin perlemanê bi helweşînîtin sîstemê serokatî de berûvajî ye. Yanî ew şêt serokê perlemanê bi helweşînîtin. Belam sîstemekê perlemanî de ne. Sîstemê perlemanî de şêt bangeşa serokatiya serokê wî welatî biketin. Deselatê rakirina wî serokê yê teng. Deselata cêbecêkar ne destê serokê herêmê de di sîstemekê perlemanî de, belku ew deselat tête dabeşkirin. Ew deselat beşekê ji wê deselata cêbecêkar e di civata encûmenî wezîran de, beşekê ji wê jî de li deselata perlemanî de ye ku şiyanê gazîkirina serokê hebîtin, şiyanê rakirina serokê herêmê de hebîtin. Kewate Sistemê pelevanî sistemek e ku zaminek e taybet jî bo wan welatên ku taze pê digehin, ku taze helma azadiyê telkêşin, ku taze ku fêlî sistemekî demokrasî dikin ke ez nabêjim yanî ezmûna me yan tecrûba me ya 20 û çend salî tecrûbeka geleka mezin em hemî zanin ku tecrûba me ya yan ezmûna me Herêma Kurdistanê Yet yet sernişîv ser ser evraziya da derbas bî. Ew ew sistem nebîye yanî jî ew ezmûn me nîne ku ev rûke rast ev gelek welatan da sicmekê serokatî jî ki hey lê desalatê tî bo nimûne meselen ek li Emrîka çay li Emrîka xwe civata wan xwe xwe jî da du beş in. Li Brîtanya civata wan du beş in. Meclis Lordan Meclis Umûmiye hey yanî yanî cihekî da yanî heta Brîtanya xwe her serû jî nîne. Xwe hem meseleka ya melikî ye û belam hiç giriftek nîne. Britanya da eslan destûr nîne. Yani ew evrike İsrail eve ya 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 deverekê da jî ku hemî jîngeha dewrûberê wê jî nakok e. Lê heta destûr jî pa nîne. Lê çi ye? Belku yasa heye. Ye navendê tu yê ser binyatekî demokrasiyê tatine avakirin. Ew deselat destê kesekî de nayête pawankirin û zebkirin. Bi hindê jî ew nehe jî Ew cêwaziya tête diristkirin bi rastiya wê jî ew e ku tu evî sistemî bike sistemê xelkî. Tu evî sistemî nekeye astengek û girêvtek ku ta ki li Herêma Kurdistanê ev carî vetirê ji azadiyê xwe bitirsîtin. Tu deselata ya ya fermanrewayiyê giştî hêzên yên leşkerî nekeye destê wî de ku berdewam mucasifeyekê bi serwerî û û jiyana vî xelkî de biketeve. Nexêr debît ew bête hemwarkirin ve biçe perlemanê de û perleman bişêtin wan tenzîma wan hemî desthilatî wî serokî bête kirin. Zor. Mamosta em diçine ser kombûnên layenên siyasî. Cenabê te zanîtin ku roj bo rojê kombûnên çêbin ser astê bilindên em bêjîn hizbên siyasî kombûn çêdibin û û nêrînên cuda cuda jî têne dîtin û dîmayê di kongirên rojnamevanî de têne behskirin û bo raya giştî têne encamdan. Erê eva kombûna heta vê gavê tu dibînî encamekê lêk nêzîkkirinekê hebîtin yan yê çareseriyekê hebîtin yan jî tu dibînî ev ya duberekiyeka mezin çêdibîtin yanî ne şert e dîmahê. Bijîn berev xerabtirî ve biçîtin. Çimku wext jî çîtin. Debîtin pitirî hemî layanekî. Çunku me bivê nevêtin. Yani ne me bes wêre de ku em vêrê dîsan bên behsî layanekî diyarîkiriyê siyasî bikeyne. Belam çunku belkê serokê herêmê ji layanekî siyasî ye û giriftê li ser vî kursiya vî layanî siyasî ye. Yani debît pitirî ji hemî layanekî bi rastî ev rike hevalên partî miyanrewetî hilbijartiba. Ev rike hevalên partî diplomasiyeta sazanê û danûstandinê hilbijartibina ke ez vê pêçewane dibînim xwe bine ken ev rike jî sehke hemî layanên siyasî renge zêdetir carekê seredana hemî partiyên siyasî kiribû. Bo nimûne Yekîtî Niştimanê Kurdistan ev e bo cara duwê ye. Şandên danûstandkar seredana hemî dike ji bo wê rê em li rêke çariyekê bigerîn dê çawa şeyên Postê serokatiya herêmê piştî 19 heyva heşt nebîte qeyraneka helawîstî û dûmakê tûşî goşeyeka ya vala yan feraxeka destûrî û yasayê bibîne ve. Dibe xwedê Yekgirtû Îslamî an layenê siyasî careke hemî pêk ve nike jî Yekgirtû Îslamî eve bo cara duwêm e. Penayê bo hemî aliyên siyasî dibite ve. Goran bi heman şêwe, Komal bi heman şêwe. Tinî bo carekî hevalên partî şandekê pêkê nay lê tu şandî jî de ke mixabinî ve ez dibêjim berva jî ew heval yan ew layenê siyasî ew ê ku di kombûna 23 Xizeyranê de ke hevalên partî vê bi seretayeka têkdana tawafiqê li qelem den ke mixabinî ve seretayeka mêjûyî bû ku perleman rolê xwe yê jê tête çaverêkirin bibînte ve ku giriftê Herêma Kurdistanê perleman çareser biket. Di wê rûniştina aliyên siyasî proje pêşkêş kiribûn ka em dê çawa şeyên piştî berî Muamere bû Seyda wekî ku tête gotin mamosta yanî ev muamere bû hatiye kirin dijî serokatiya herêmê. Ev kêm ji hesteka berpirsyariyê tête ve ev axiftina henê. Nexêr perleman navenda bala û desthilateka fermî ye ku bişêtin wê şer'iyetê bike destê xwe de, bişêtin xwe li pirsgirêkê xelkî çareser biketin ke mixabinî ve min got jî ke debî tu perleman bi hemî saziyet hikûmetê fermî ve ev rike mijîlî dê çawa şit qûtê xelkî de wên ket lê mixabinî ve aloziya hevalên partî girêdan bi vî postî vî kursîkê ve welê kir ku perlemanê Kurdistanê xwe li vê girêkê gelek xwe bikete xwedan û bişitin evê girêkê çareser biketin ke li dûmayekê jî de wisa hate lêkdan ke ev e kudetayeke bi ser tawafiqê û ser sazanê ve tê kirin ve. Mixabinî ve jî heta nike hemî aliyê diyê siyasî renge kaxezeka hebîtin bo danûstandinê yan projeyekê vê ka tu dê çawa şey li vê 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 giriftê rizgar bî dê tu çawa şey vê qey vê vê jî nekeye qeyranek bişê vî miletî bigeh yek kenare aram lê beramber da jî rastî heval partî di hemî rûniştinê xwe da dua senedarin xwe jî da hiç kaxezek vê nebiye ka em dê bo kaxeze jê vê nebi ke evê xwe xwe jî qenaeta min hindek delalet xwe yê hey çunku eger tu lêk de ev e yani yasa serokatê herêmê da ya 2005 di madda du hevde geleka aşkera ye ke postê serokatê herêmê her kesekî bête berbijarkirin bo du xolan mafê hey xwe kandîd biketin. Yan du xola serêkê dişêtin serokatiya herêmê biket ket di xola yekê de nav perlemanê de serokê herêmê hate destnîşan kirin di xola ya duêj de 2009 metîş layê xelkî ve dengdanê ve lê her du xol xilas kirin. Li 2013 ji bo wê rê dîsan careka dî Herêma Kurdistanê ke mixabinî ve geleka muhîm e. Dema êketî sî Xizeyranê tiblêt xwe şikandin zêdekirina du salan ve hem ew du ew layenê ku du sal bû zêde kirîn xwe li wan tibilşkandinê nekire xwedan ku bêjtin ev e dostê min bîye nehêle Herêma Kurdistanê bigehî de qeyraneka mezin de ke hemî layenê siyasî ev rûke tûşî wê qeyranê bîne lê yeketî xwe hinêra êketî bû wê rojê jî de şiya baceka mezin a hizbî de lê ji bo wê rê Herêma Kurdistanê nekevite qeyranekê de Herêma Kurdistanê nekevite lêvê lêvê şerekê de ku mixabinî ve ew ê ev rûke sazanê bes bi kursîkê dikin gef li xelkê jî dikin bo dîrnîne xwîn bête rêtin gef li xelkê dikin renge du îdarî bête diristkirin ve Ê wê yasa ya 2013 de yasa 19 ke derke bo zêdekirina mavê serokatiya herêmê yan dirêjkirina mavê serokatiya herêmê bo du salan belam beremberî wê rê de قابلی zêdekirinê nebîtin bo hîç careka dî û beremberî wê de projê destûrê Herêma Kurdistan bi zifir ter Perlemanê Kurdistanê. Kewate heval partî eger eger. Hewldan yan durustkirina projeyekî bi pê yasa bêt ya bin birre. Çunku yasa ya hatî asik kirin. Taybet jî 2013 ya qefil kiriye. Qabiliyê zêdekirinê tê de nebîtin. Lê bendê jî hiç layenekê siyasî redda yan jî baykota sazanê nekiriye ku em bişên Herêma Kurdistanê di vê de di vê qeyranê de tê perênîn derbas bikin wekî çawa helbet nike yekêtî jî xwe navê te li ber tu bilişkandineka dî ku ew wê rojê de dosê nexulme nekire xudan. Wê rojê de yekem lêdwanî hate kirin ji layê fraksiyona zer ve wî serdemî ji da gelek mixabinî heket hemî urfa jî de lêk deve heq neba ew gotin hatibane kirin ke em li gel dirêjkirina mavê serokatiya herêmê nebûn. Yan serokê herêmê wê lêdwanê bike ke ez neçar bîm eger ez li gel zêdekirina wê rê nebû min dayê min pêşmergatiyek pê baştir e û keneke jî bi dîtina min eger serokê herêmê pêşmergatiyek pê baştir bît renge her takekê di herêma Kurdistanê ve bi pê cêwaziya siyasî jî renge wênê cenabê serokê herêmê bi sîngê xwe ve pelawîstîtin çunku helbet jî ew pêşmerge ew rûke berevanî ji axa herêma Kurdistanê ketin helbet ji hemî postekî mezintir e lê aye Gotin û kiryar bûn êk ve. Beramber de layên diyên siyasî di wî car de baş bîremetê kanê çawa tabla qudan û dolikhavitin li serokatiya perlemanê hate kirin li siyê Xizeyranê beramberê wê de ku yeketî xwe li bin wî barî de bireve. Ê kewate ev rike ne yeketî ne yeketî mecbûr e biçite jêr wî barê tibilşkandineka dî careka dî ku hevalê li wî li gel de neçî tibilêtî birîndar biket belku ew jî li gel layenê dî lê bide teve. Helbet Layenê diyên siyasî jî ew ê dihî dûrket avê serokatiya perlemanî wedikirin mumkin nîne ev rûke bên pê çendê razî bibine ve bêjin em dê serokatiya herêmê careke dî zêde keyne ve û efallahu amma selef û çi dî nebîye ve. Bi hindê ev rûke hêz û layenên siyasî ev rûke yê li berdemê berpirsyariyeteka mêjûyî Çunku debî tu vê qeyranê jî tê perînî. Lê qeyran tê perandin yan sazankirin, sazankirin debî tu bînî danûstandinê ser bikey. Beşek ji min û beşek ji te. Belam eger tu bijî hemî ji te û çi ji min e, ev e nabî de sazan. Ew e ney her ji tê de kirin mixabinî ve wekî hetaneke jî tê te dîtin. Her ew e. Yanî dumayî van partî dîsan bêjin me take kesekê heyî bû serokatiya herêmê ke cenabê Barzanî ye. û debî serokê ev du sale qonax geleke hestiyar e. Kesê hestiyariya vê qonaxê revist nekiriye. Belam debî tu sazanekê danûstandinekê gel bikî. Mamosta cenabê te em bêjîn amaje pê kir bes heker em ferqiyekê bidêne nav. Baş e boçî berî du sala wekî ku cenabê te dibêjî ten Partî Demokratî Kurdistan gotî ev e mecbûrî bû em kevtinê de û heker me ev poste nediya û heta dîmayê em bêjîn ev e bo me hat lewma hema me jî Muwafeqe ser kir. Baş e. Çi çêbû ku heta vê gavê dakokiyê li ser hebûna vî postî dikene bi hemî îmtiyazatê dixwe? Bi dîtina min ev e vedgirîtin bo felsefeka ya hizbî ewa peywendîdar bi jiyana hizbî ya hevalên partî ve ke wekî hemî şirovekerek eger sehketê geleka ya xuya ye. Yanî eger me teteluatê me armancê me bo sîstemekî demokrasî bên ev e serokê herêmê heşt qul derbas kirin. Du sal jî zêde kirin. Lê ew felsefa ku ez xudanê xwe vê axê me, ez xudanê xwe vî miletê hemî me, ta krewane serederiyê li gel milefê siyasî bikem, ta krewane serederiyê li gel milefê aborî bikem, ta krewane serederiyê li gel hemî xasî vî miletî bikem, xêvî dikin wisa nebî lê ev e amajeyeka geleka xirab e. Û ev amaje ye ku ev rûke layenê diyên siyasî çaksaz sazanê di wî çarçoveyê de bînin debîtin. Sîstemê serokatiyê bibîte sîstemekî perlemanî çunku hinde amajeyê xirabê ta nedîtin. Me caran gelek girift li gel Malikî hebû. Piştengî hemî layenên zidî yên siyasî xwe dane pişta serokê herêmê ke iltîzameke edebî û exlaqî hemî layenên siyasî deyî pişta serokê herêmê bigirin çunku girift ne li gel Herêmê xwe bi xwe ye, girifte li gel keseke ji derveyî Herêma Kurdistanê ke navê wî Malîkî ye. Seredariyeke tund li gel Kurda tate kirin, takrewane tate kirin, Sinnî ji desthilatê tehmîş kirin, xerîb û Kurd jî tehmîş bûbûn. Dê baş e. Ebadî hat. Xwe Ebadî mirovekî miyanrew bû. Bala vê miyanrewî de xwe çiş mejî wî nehate guhartin. Her çi cêwazî navbeyna wî û Ebadî hebû. Malîkî hebî be. Berivajî. Rengê ewa Malîkî bi tundrewane netate kirin. Ebadî gelek li siyaseteke nerm Herêma Kurdistanê rakişe bin barê Somo û Evrûke jî tu çendê firê dikey ez dê hindê deme te. Lê. Beramberê wê jî sehke eker xwe eve ne ez im bêjim. Xelkekê dibî. Sehke xwe urfê gundatiyê jî de vê qebûl nakin. Xwe malikî tu wê nermatî wî ve sehke heyva çara 2015 zêdetir 300 fermandêt yê eskerî ladan supasalarê Iraqê ve ke kesatiyekê Kurd e. Ey beramberî wê pa me çi kir? Xwe tu urfê gundiyatê jî de eger êkê li gundê min de destdirêjiyeka karekê xelet biket ez yekem car guhê wê kirim. Xwe ez naçim gefa li xelkekî dî bikem an gundiyekî dî bikem. Lê me dît ku Serokatiya Herêmê yek kesek nehate. Kesek nehate êşandin û bête rewanekirin bo malê bêjtin ka were tu bo çi gefê di xwîn rîtinê dikey? Tu bo çi gefê du îdareyê diket? Me nedî kes rewaneyî mal hate kirin piştî karesata Şingalê. Ê kewate ev ê tenê hemî awa amacêt xelet in. Mamsa tu bêjî ev gefe bêne cêbicêkirin heker ewa ku vê gavê tête gotin ku Serokê Herêmê bîte ve Serokê Herêmê tu bêjî bêne cêbicêkirin çi du îdareyî bît çi xwînrêtin bîtin û heta dîmayê. Mumkin nîne. Evro ke xweşbextane em ê di qonaxekê têperîn, derbas bîn. Her kesekê evro ke gefa xwînrêtinê biketin, gefa duydariyê biket, dîtina min tenê dê amaje ka kirêt û reş bîtin bi nav çavê wî ve. Evro ke xelkê Herêma Kurdistanê ji wê qonaxê têperî, derbas bûyî. Evro ke hîç layenekê siyasî hîç layenekê siyasî bira gewre nîne di Herêma Kurdistanê de. Hîç layenekê siyasî evrike neşiyaye bêjtin ez zorî neme di Herêma Kurdistanê de. Ew ê evrike bîr li wê rê dike neve ku min ez min 38 kursîkê te lê 38 kursîke ku zorîneyekî perlemanî de. Tu zorîneyek nînî di Herêma Kurdistanê de ku evrike tu bêjî min ew maf û ew desthilatê te ku ez çim bêyî ez panayê bo hîç layenekî bibim. Kerem ke 38 kursîk Nake hene 800 hezar denga lê beramberî wê de eke tu xwe dengê dî pêşmar bikey milyonek û 600 hezar deng yê teyê ku yê dibêjinê em wê çendî qebêl nakin. Dima yekê ji de bi dîtina min serkeftin de evrûke bi wî layenî bîtin ku ev ê evrûke miya rewane ser binyatekî demokrasî, ser binyatekê diyalogê, ser binyatekî rêzgirtin li sazanekê balam rêzgirtin xasê beramber de. Evrûke ew nemaye evrûke gef li bête kirin li parçekirina Kurdistanê, gef bête kirin li xwînrêtinê nexêre evrûke welatê me xweşbextane tenê ew em şanazî dikin demokrasiyê de eger her çende xwe heka geleka mezin jî hat bîtin eger her çende ser evrazî û nisîvî jî tê de hebîne lê evrûke meşiya em we bikin meşiya Herêma Kurdistanê welê bêtin ji noto duekê ku fifty fifty evrûke em gehîne 2014 yekê ku hîç layenekî siyasî neşêt wê zorî ne dest xwe vebînîtin ku wê gefê biket ew evrûke layenê dî jê tirsin ku ew sazan bû serokatiya herêmê ne sistemek bîtin ku taqrewaniyekê dirê çêket û beriv sîstemekê xwe nexaste sîstemekê diktatorî me bibit. Mamosta, amaje bi wê çendê kirin ku serokê perlemanî hîç biryareka wî em guhê xwe nadeynî û cêbicê nakeyn. Çi radigihînît? Ca xwe ev xwe xwe jî dîtina min her toza ewreke wekî ava gefkirin bi dû îdare dirist kirinê gefkirin sibehî em tehemelê nakin eke xelkê hatin ser perlemanî ev jî her wêke serokê perlemanî ne xwediyê berbijarê her bijartin kinê kesekî biye ku ev rike wê gefê biketin gotî em mêvetirê em iltîzamê pê ve nakin serokên perlemanî serokê navendeka fermiye ya şer'iye dustûrê rê pê yê dayîn serokatiya rîniştinê perlemanê diketin şiyaye zorîneyekê bi kar bînîtin şiyaye bo yekem car dîtina me wê gefê dikin tenê ew xale ji diven ciniqin ku bo yekem cara perlemanê Kurdistanê bişêtin ya têperandinekê biketin bişêtin zorîneyekê xirve biketin ji derveyî xastiya lîstayekê ev e dîtina min Qoma demokrasiyetê ye. Ev em debîtin şanaziyê pê bikeynin. Ama ev rike gefkirin wêrê ku çîtir wêvetirê em serokê parlamanî bi serokê parlamanî bi tu bi serokê çi zanîn. Yani ev ne babeteke ku pirsyar ji kesekê diyarîkirî hat bîte kirin aye te serokê parlamanî pê baş e aye ne pê ne baş e. Serokê parlamanî bi pey sazaneka beriya niha bo parvekirina postên Herêma Kurdistanê, parvekirina postê hikûmetê, parvekirina civata wezîran, parvekirina serokatiya perlemanî û serokatiya herêmê jî hatine dirustkirin be. Virke hevalek yan biraderek yan layenekî siyasî evê bike bi dîtina min debîtin ha eve ye. Ya ku serokê herêmê eger çavdêrê cîbecîkirina destûrî bîtin, debît eva tuxme kesa bang biketin. Bêjî kê ev desthilate daye te? Kê ev mafe daye te? Û ev ne yek ku asewar û amaje kirê kirêt bo Herêma Kurdistanê û sistemê hukimranî Herêma Kurdistanê çêdikin. Zor can. Mamosta, heker hat û bîstê heşt hat û em bêjîn layenên siyasî negeştine çi derencamekê bo êklakirina postê serokatiya herêmê bo her kesekê bîtin. Baş e. Ew valatiye dê çi kartêkirina xwe hebît û dê çi tişt wê valatiyê temam ketin? Ev valatî du mayîkê dinyayê nabîtin û çi li Herêma Kurdistanê jî nabîtin. Eger em miletekî bîn, eger em layenekê siyasî bîn ku me armanca me xizmet pêkirina xelkê û miletê me ye. Eger armanc pêkirina me em bişê sîstemekî rêk bixîn, Hîç valatiyek nakevîte di Herêma Kurdistanê. Çunku bi pey destûrî eger serokatiya herêmê yan serokê herêmê ta ew maweyê bo hatiye diyarkirin, layenên siyasî eger sazan jî bîn negeheştine rêkeftinekê, negeheştine rêkeftinekê hingî me destûrî de rêkê tey, me destûrî de rêxweşkerê tey kanê aya di Herêma Kurdistanê te bi rêk vebin. Ew jî ew e ke serokatiya pelamanî 60 roja ew di serokatiya herêmê bi rêkê vebet wan 60 roja da dê berheviyekî ketin bo hilbijartineka dî yan jî yan jî ew ke nehat negeheştine negehine çi qenaetekê bi dîtina min hîç me gelek welatê te heta nikê serok nîne. Belam navendê wî yê yasayiyê te. Me gelek welatê wekî destpêkê jî me got her destûr jî nîne. Belam renge quma demokrasiyetê mal welatê ev wekî got İsrail renge yê devereka coğrafî da ya ciyosiyasiyekê da cîtin ke dewrûberê tu hemî nakok e. Lê eke tu beraber bikey jê ve demokrasiyeta wê rengel gelek biyavan da ji demokrasiyeta Ewropa jî baştir bîtin. Dewrûberê tu jî hemî nakok belam destûr jî nîne. Belam yasaya heye bi rêkê ve birî. Bendê jî bila em tu wêrê de nejîne ve tu wê bikeyne girêkeka geleka aloz eger bîstê heyvê tê ferî dî dinya xirabît nexêr çi lê nayêtin. Tenê hingî Tu bêjî civatek heker çê bîtin em bişê em bêjîn bişêtin wê feraxê tijî ket. Gelek de heye. Yani heker xwe xwe eger ku yeketiyê xeliyeka ezma navenda wê ya stratejî bû vekolîn stratejî dirust kiribû. Ke bi dîtina min hemî aliyên siyasî hemî ve jî ez bêjim. Eger tenê vebgerîne ve bi wî bi wî projeyê xeliya ezma yan jî şana ya qeyrana hatiye dirustkirin ketwêre da yeketiyê yan jî ew senterê vekolîn stratejî komeleka pêşniyaza pêşkêş kiribû. Çêçar rêkek dana min ke eke tu vê rêkê tê neberî tu şê penayê bibe bo rêka wê. Yek ji wan jî ew e renge bişên hingî civateka siyasî bête dirustkirin. Wekî çawa di Iraqê de beriya 2005 me civatek hebî, meclis hukmek hebî, ew meclis hukum heta li Herêma Kurdistanê jî da du serkêşên me, du rêberên me, Cenabê Mam Celalî û Kak Mesûdî rol di wê de hebî ke her heyvekê êkî ew rol dîte ve. Herêma Kurdistanê jî de xwe me maşallah Herêma Kurdistanê eke tu serkêşê wan gerî me bi dehan sedan ev serkêşê tên ku bişên ne tenê Herêma Kurdistanê bi rêkê ve ben belku ev rêke şên Rojhilata Navîn tenê da take kes bin ku bişên Rojhilata Navîn jî wan qeyrana tê perin û derbas bikene ve. Beyan jî eger me serokatiya herêmê tu qonaxê de têne peran em şên hingî Perleman rolê xwe bimîte ve 60 roja de, eke perleman tu waş roja de neşiya geleyanê siyasî yangan gelwan lîstên na perlemanê Kurdistan gehne sazanekê bû hemwarkirinekê ve bo têperandina wê qonaxê ku şê civateke hukimranî bête pêkhînan. Heta eke civata hukimranî jî neyête pêkhînan qenaeta min dîsan karûbarê Herêma Kurdistan me civata Encûmenê Wezîran ya hey, me serokatiya perlemanê ya hey, me hîç giriftek nîne. Kol berî 2005 me çu serokê herêmê nebûne. Belam rewşa Herêma Kurdistanê bi qenaeta min nike jî eke tu bu her takekî bi zivriye ve renge hesidiyê pê qonaxa 2003 heta 2005 û heta 2013 bete ve. Çünkü hem Herêma Kurdistanê çû geşeyeke aborî da zorbeya kompaniyê yê dewletî Ewroke hatine Herêma Kurdistanê ku ew bire pareyê destpêbandin Herêma Kurdistanê da mezêxin. Kê wekir mamosta? Ew ê deselatê wekir ku rêxweşkerek bît. Ew ê hukimraniyekê vekir ku şerê me li ser kursîkê nebîtin. Ew ê deselatê wekir ku bîrên wêrê bikete ve ku avakirineke em bikin ku daîme berdewam navenda navend berê wê li Herêma Kurdistanê bîtin. Bêjin sehkenê Herêma Kurdistanê çi ciwaniyê tê. Heta berî demekê. Wan hewl û bizavê tane dirustkirin bo dirustkirina herêma Besra heta li vê dumayekê bo herêma Mûsil berdewam amajeyek bû bo herêma Kurdistanê sehkenê ew aramiya herêma Kurdistanê çêkirî beramberê wê rê bînasazkirin, demokrasiyet, rêzgirtin li mafê mirovî, geşeyê aborî çi li xelkî kirine ve. Ev ne yê ku teteleatê herêma Kurdistanê gihandiye vê rê. Ne ew bîne ku ev rike mixabinî ve postê serokatiya herêmê şûyîna wê cihê wê rê ku bibîte xaleke werçerxaneke zêrîn ku em bişên tedawula sultê herêma Kurdistanê gelek gelek ciwanî sîstemekê demokrasî de bibîne ve bibîte cevengek û nîşaneyek û hemî takikil hemî seranserî her çar parçeyê Kurdistanê şanazî pê bikin mixabin me ewelê kirî hemî qeyran li rexekî nehe qeyrana qûtê xelkê hemî rexekî nike qeyraneka ji hemiya mezintir ya roj bo roje zîq bîte ve xerîke palaman jî yê layena ve tê de çol kirin ve kursîka serokê herêmê ye ke bi qenaeta min meziniyek mezinahiyek ke eve tê de çaverêkirin jî li serokê herêma Kurdistanê ez xwe yekî ji wan me gelek gelek mucîbî gelek lêdwanê pî me dema dibêjtin ez Ez min kursî nevêt, min pêşmergatiyek pê xweştir e. Balam evê kiryar pê divêt. Eger pêşmergatiyek pê baştir e, em hemî renge hemî takil Herêma Kurdistanê hingî şanaziyê pî serkirdeyî biketin ku kursiyekê nekete asteng. Belku ev ke qotê xelkê bibîte asteng û ev e hemî xelkê Herêma Kurdistanê temenna diketin vê çend. Zor can. Mamosta. Lanê em bijîn tu bînî destekê derekî tê de hebîtin yan welatên derdor welatên cîhanî destek tê de hebîtin bo yekê ku ev pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê zêqtir lê bêtin û beref nexweştir em bêjîn qonax vebişîtin yan jî di heman dem de layenên derekî hene ku bi vêtin ev pirse bi şêweyekê ciwantir e û bi rêk û pêktir e bigehine êk bê ku hîç mişkîlek yan hîç kêşeka ku berî vê gavê me gotî rî bidetin. Qenaeta min azarandina vê van destewaje an azarandina van cûre bîrkirinê tenê bo her layenekê siyasî bîtin xwe vedizîne ji berpirsyariyatiya xwe mêjûyî. Gelek caran ew tate azarandin ke niket Herêma Kurdistanê nihe jî coğrafiya beşkirî ye, zoma zer heye û zoma kes. Nihe mixabinî ve zomeka diya mastiriya hatiye ser ku zoma Tirkiye û zoma Îranê. Ke bi qenaeta min her layenekê siyasî evro ke Herêma Kurdistanê, Perlemanê Kurdistanê, desthilata Herêma Kurdistanê helbet nayête veşartin jî hindek renge hindek rengvedanê tey yan hindek lêdwanê şexsiyê tey, takiyê tey ke wê wê tirsê dirust bike nebe. Balan bi pey fermî ez xwe pê gumanê de nînim evro ke Tirkiye yan Îran bêtin li gel valayên siyasî cida cida birîn te xwarê bêje tu dîfaê ji vêrî bike bila yê dî dîfaê ji vêrî bike. Qenaeta min ew tiştê tê de azarandin ev e kêm hestiya layenê diyên siyasî ye. Ev e ne bawerîdan e ev rike Herêma Kurdistanê xerîke mirovê ya berçav bîtin ku em ê qeyrana nebawerî kirinê bi ê ku du da dijîne ve. Yani aye caran me renge kesatiyekê wekî Cenab İmam Celal hebî. Li her erdekî qeyranek tata azirandin haziriya Cenab İmam Celalî renge 50 sedê ev qeyran tata çareser kirin. Lê ev rike me me mêjûweka ya pirşengdar û xebatê hey bi dehan sedan ew kesatiyê peyda bûn. Mixabinê berê ev rike heta ev rike em tu qalibî de bijîne ve ku bêjin wellahî diyar e layenekî siyasî bêjîtin rûniştina 23 heyvê diyar e wanê ecinde eko derekî pê bîye van geşekirina hindek qunsuliya hej bo wêrê bîye ku ev e vîtoyeka layenekî diyê siyasî hebîye ve lê her ew layen nabêjine ve ey ew gefkirin il xwînrêtin ew gefkirin em berpirsyariyetî nînîn ew gefkirin dû îdare dî ew bêdengiya ya serokatiya herêmê ew nehguhkêşkirina serokatiya herêmê bo wan layen û wan siyaseta wekû êksî wan wekû êksî wan kesî wanê hemî herêma Kurdistanê bêtin. Ev ev rûke jî ez gumanê danînim yek layenekî siyasî cüretê dede xwe yan jî het urfekê edebî û exlaqî de bêjîten filan kesatî serokê me nîne nexêr. Em hemî şanaziyê dikin çunku heta 19 hevê bi pey destûr, bi pey fermî, bi pey yasa serokatiya Herêma Kurdistanê ye. Lê debîtin dîsan ew layenê siyasî jî xwe wê qeyrana bê baweriyê rizgar bikete ve. Rizgar biket ku ev rike. Penaberên bo perlemanî wisa lêk dê deve ku ev e kodetayeke li ser tewafiqê. Nexêr fermin lê we te çivê heye ku em em tewafiqê ser bikin. Te çivê heye ku em sazaneke ser bikin. Mixabinî ve yani gelek cara dê babetek ête azirandin ke daîreyek peywendîdar e bi jiyana takê Herêma Kurdistanê yekser ew dê te azirandin em dê dewletê ragihînîn belê xelk qebîl nake. Ê baba tu te xelk pê nayê te jiyan kirin. Te baravanî kirin gelek cara ya ez tem bûy. Ew rike nakokî tu tu li gel navendî nakokî. Tu li gel rojava nakokî. Tu li gel bakur nakokî. Tu li gel rojhelat nakokî. Bila min hemî dijmin ji derve Herêma Kurdistanê hebin belam bila min ez ê nakok nebim gel hew regezê xwe, hew netewê xwe, hew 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 axa xwe ez li gel wan nakok bim. Lê mixabin berdewam ev e tenê dêne bikarînan bo bêdengkirina layenekî, bo firoştina firoştina muzayedekê bi layenekî, bo xewtê birina layenekî yan jî bo ji bîrbirina girift û qeyrana ku evroke ku berûka hemî xelkekî girtî. Evroke xerîke li hemî cadên Kurdistanê xelk care gotî bête ser cada wekî çawa li dihêl Ranyê xelk hatiye li cada xelkê nan divêtin. Xelkî şûre ji wêrê nîne di kî dese kursîkê. Evroke xelkî kehreb vêtin, xelkî xizmet vêtin. Zor not sedê eger nebêjim sed sedê hemî ew proje diyê berî 2013 evrike hemî hatine nivandin. Bo meşiyanet yê aborî nînin. Herêma Kurdistanê di qonaxekê de ku berê hemî sermayedarê dinyayê lê ve evrike Herêma Kurdistanê wekî tê de behs kirin 20 milyara qerdar bîtin. Erê me çi zemanetek heye ku em dişên eva qeyrana jî rakeyên û me çi zemanetek heye ku dê qotê vî xelkî vî miletî careka dî ête rêxistin kirin ve ku li serê heyvê jiyana xwe netirsîtin. Ev rike me hewlatiyê heye eke 5000 jî berîka wî de bin yê welêkî debît bikete 20 parçe. Çunku ew debît 20 rojê dî ev qetingîtin wê 5000ê ve. Ev ca eker xwe nan jî bîtin eker rojê bayê 2000 nan kiriye debîtin ev rike 2000 xwe nîvî biketin kete 500. Bêjte zarokê xwe jî naneka timam nexwe bila kerekî bixwin. Ji ber ku çunku nizanîtin dihatekî Destpay çi çêbîtin. Jiyan nemat xelkekî de. Û bi dîtina min qeyrana ya hestê mirovatî bi hejînîtin, ew qeyrana ku hestê berpisaretiyên va layenê siyasî bi hejînîtin bi layenê min ve. Ku min jî ez jî beşdarim di wê qeyranê de. Debîtin xwe li qotê vî xelkî bikete xudan. Nel nel di çawa şêm wê kursîkê pawan kem, di çawa şêm wê kursîkê rêk êxim, di çawa şêm wê kursîkê destê min daye ta zap kirin. Axirê ew kursî gelek cara wek çawa dibêjin petrol em li ser jîn debît bû me biba palde derekê jiyanê lê nike biye nuqme ya biye nehlet bo bo Herêma Kurdistanê ku dahatekê heyvane bo min tat ev ew dahat jî ya hatiye girêdan. Mixabinî ve bazirganî kirin, siyaset kirin qodê xelkekê bête kirin be. Wekî çawa çarçovê siyaseta niftê de min nedîtiye miletek berhemê wê dahatê wê bikete projeyekê siyasî ku ev rike ez ê serbixwe aborî ragihînim. Êdî baş e min çend tata min çend min hemî aborî serbixwe xwe aborî ya kiriye lepê dewletekê de kenavê Tirkiye ye. Kemet bin aneke jî ser Kerem ke em ê pêça vê dinya hem mîr bîne be. Tenê AK Partî hilbijartinê heftê xizêrê neşkestin hat hiç rêkeftinek nema. Tenê to barkirin ma, jeherbarkirin ma, balafirkirin ma ku bi serê xelkekî û miletekî û şoreşekê de bînte xwarin ve, pêk ve girêdana DAIŞ şoreşeka rizgarî xwaziya Kurd de bête girêdan ve, erê min çi bawerî pê heye ku ew hizba Ku vê bi serê min tînte ve deselatê de subehî rêkeftina min a 50 salê jî bin pê nekete ve û bêjîtin tiştek nîne wekî çawa me dît yekem seredana Ebadî de bo Tirkiye got em hîç niftekê bêyî rezamendîkirina navendî nafirûşine. Ey baş e ez çawa van hêka hemiyê bikeme salka neyarekî de dijminekî de ke çi cara dijmin nabîde dost. Zor car. Mamosta pisyarê min gelekî may lê dayê me berev dîmahekî ve çû. Heke cenabê te peyveka dîmahekî hebîtin bû hemî layenên siyasî yên Kurdî bû yekê ku ev pirse nebîte bargiraniyeka dî bû ser milên xelkî û ev e bîte belku keyfxweşiyarek bîte mizgîniyek bo xelkî xelk biçîte di qonaxeka diya jiyanê de ew 5000 e nebû 20 roja bît belku ew 5000 e bû 5 deqîqa bîtin. Hêvîdarên hemî layenên siyasî. Ew çar layenê ku sazana perlamanê hilbijartîn û ew layenê ku kok e, rijd e li ser postê serokatiya herêmê. Sazanek xelkê Herêma Kurdistanê li hîviya we ne, hîn kongreyekî rojnamevanî derkevin, bêjin em çarçovê sazanekê de, çarçovê hestkirin li berjewendî di vî welatî, vî miletî, di hemî tagê Herêma Kurdistanê em gehiştine rêkeftinekê û em hemî nike jî ew hêvî nehatiye binbirkirin. Ke ez hêvî dikim ew ser bigirîtin ke berî 19 hêvê bêtin em amajeyekî serokê herêmê me guhê lê bibîtin. Ke serokê herêmê bêtin ew pereyê xebat û mêjû û serweriyê dixwe ke mêjûyeka pir serwer e, pir xebat e, pir têkoşan e. Ew destewaje berdewam hatiye karînan ke min pêşmergatî çêtir e ji kursîkê bo hemî xelkê Herêma Kurdistanê aram biketin, bêjin min niha ji kursîk pê mebest nîne, kerem ke layenê siyasî xemekir miletî bixwin min kursî nebêt. Zor car. Mamosta û zor berêz Elî Mistefa zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka ebrûkeya bername hewê rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şevên biçek xizmeta hewayên berêz keyn. Ta moyîn û xeleka kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.